Zêdetir behsa vê raportê bikin çawa sinûrek bête danan ji bo êdî rawestandina van binpêkariyan em berev Parîsê ve biçin ku bi rêya Skypeê birêz Umran Mensûr parêzer dê digel me de be. Birêz Umran ev demê ya baş zêdetir behsa nirxandina weke yasanas û parêzer bikin girêdayî vê raportê û yanê tenê ev e yan jî rewş gelek ji wê xirabtir e ev hat raportê de hatiye behskirin. Êvara bi xêr. Rewş xirabtir e jûlo bi gelekî jî bi rastî yanî ne bes li aliyê Sûrî yanî em dibînin li aliyê Sûrî û li dinyayê gişî jî. Bi giştî tiştê hatibû gotin li dinyayê gişî ji bo parastina zaroka yanî ev kar dest pê kiribû ji 1949 jî bêtir jî belkî berî wê jî bû lê ew tîfeqî hatin danîn wê çaxê tîfeqiya Cînêfê hat danîn ji bo yanî zaroka biparêzin bi giştî hatibû Xurtkirin bêtir di 1989 de wexta tîfeqiya a zaroka bi navê zaroka çêkirin ji bo ku wan biparêzin di dema şer de û di dema wexta ku ev te'de li wan tê wan cenidînin wan dibin te'dê ê cînsî li wan tên kuştina wan çêdibe tezîb çêdibe zarok weke yanî ê herî qels in di nav sosyete a dinyayê de gerek parastina wan ji wilo bêtir be lê mexabe yanî ne hikûmet bi karê xwe radibin û ne kesê wan dibin dicenidînin û wan dixin şer de bi nerînkî wilo li wan nanerin yanî li berjewendiyê xwe tenê dinerin û ev tişkî gelekî şaştî ye gerek li ber merov gelkî bisekin berî ku merov wan têxe şer de zaroka. Yanî rewş aloz e û aloztir e weke we jî îmaje pê kirî. Gelek cara yanî hojdarî jî hatîne dan ji wî Hesedê. Lê diyar e rewş her hosa maye û zarok heta nûke jî têne piçek kirin. Bes ez vê carê ji aliyê yasayî ve bêjim. Çi berpirsyaretiyek dikevte ser Hesedê ku heta nûke tiştekî wisa êdî ne cêbicê kirî û netewên hevgirtî ji bilî vê yekê, ji bilî van hûşdariya diçin çi rêkarekî di bi kar bînin ji bo danîna sinûrekî ji bo van binpêkarkirinan derheqê zarokan de bi taybet. Ez ê dinerî nabêjim ji dervî Hesedê û li hundirê Hesedê jî. Ji dervî Hesedê 2019 de Hesedê weke peymanek danîbû parastina zaroka bik yanî bi cîhatê Umû Mutehîde de bi UN re bi karê enternasyonalî re bike. Ev wexta Esedê bi cî xwe neyne van sozê gi danê wê gelek te'delê bê wê navê têkev lîsta reş de û helbet jî wê gelek te'delê bê di riya a Meclis Emin heger çêbibin rojin. Nêzîk mehkeme çêbin ê li Sûrî çêbin navê van kesa ê gi mesûlî rahiştinê di vî dema şer de li cem mesûlînan yani wek em dibînin li vir çi kesê li wir ana gi xwe dibîne ino dûrî destayê ew bi xwe navî li vir e li Umam Mutehîdê li Meclis El Emnê divê van tişta nas bikin kes û navê wan li cem xelkê bi nav bi nav bi lîst kî karê îdare dike jî yani ê gi xwe dibîne li erda Kurdistana Sûrî û dûrî dûrî muhasebeyê ye ev ya xewnek jê re ye bi rastî. Û mehkeme çêbibin li Sûrî weke çilo wê ji wê ji Kurdistana Sûrî çêbin, wê ji alê Humsêr çêbibin û ev kesê van yanî ev çek çekdarin ê dijî ê gil aliyê Idlibê û ev karê dibê ji aliyê terorîstê de gil aliyê wan jî dibe. Ji aliyê hundirê kes ê Qesedê yanî ji hundir de em zanin Qesedê mektebek çêkiribû wek ji bo parastina zaroka bike yanî lê karê xwe bi cî nanî bi rastî. Kesê van kara dikin ê van parastina zaroka yanî û bi cî nayîne divê Qesedê van biguhere û karê xwe bi ra ji enternasyonalî re bi cî bîne bi sûret û bi vîdeo û ev xelkê gi tên girtin rojê em dibînin çilo ehlê wan dineşirînin û diriya ekxana we jî di û a xeyrî televîzyona jî gi derdikeve ehlê wan derdikevin bi bi hêsirê xwe dibarînin ser zarokê xwe nî biçûk eva ya wê gelekî te'dê li Qesedê bike û kesê gi van kara dike jî ne dûrî muhasebê ne ji rojên nêzîk re di hundirê Sûrî de. Gelek cara heta di nûçeyan jî de me behs kiriye. Gelek cara zarokên Rojavayê Kurdistanê tên revandin û tên epçek kirin. Kes û karên wan êdî ta kerrêka li ber destê wan e ew e xwe bigihînine dadgeha. Bi taybetî jî li dadgehên Ewropa kes û karên van zarokayê ku hatine revandin beşek ji wan heta nûke jî çarnivîsa wan newe diyar e dozê tomar dikin. Dadgeh dikarin tiştekî ji bo vê meseleyê bikin yan jî bi tenê zehmetiyeke kes û kar derbas dikin? Îro ro dadgehê ê Ewropa ne muxtes in bi van kara ille gi karkî enternasyonalî çêbibe. Bî mana kerêk kesê gi ceraimê ê gi yanî ceraimna pir mezin dikin enternasyonalî bin dijî mavê mirovetiyê be. Dijî mirovetiyê be evana îro ro dest pê kirine li Almanya û va li Fransa li Fransa jî dest pê kirine û em pê zanin jî belkî nero jî dest pê bike gi van kara bike di dadgehê xwe de yanî weke mesûlî ne. Lê ev karê hanikê bi taybetî îro ro zûyî jê re ji ber ku Tiştê gi li Sûrî çêbûyî ji van 12 sala û cerîmetê gi çêbûne. Gelek ji kesa ev yek çêkirine, di fikra wan de dûrî muhasebê ne. Veya mixabek pir mezin e ev nerîn cem wan heye îro rol wê erdê ne. Wê dadgeh çêbibin li hundirê Sûrî de û ev nav giş bên weke çilo em tecrîba binirin li Erjantîn veya tecrîbakî enternasyonalî tê xwendin û tê nivîsandin di camiata li van de re jî Gi çilo piştî bi dehê sala jî ev kesê gi fêde kiribûn, bûbûn xwedî pere, li ser xwîna xelkê hatin muhasebekirin û îro ro di zindana de ne. Karê gi dibe bi rastî gelekî qusûr heye ji aliyê yanî Meclis el Emin jî de gi nekare heta ana ew mesûl li ser aştiya dinyayê gi nekar heta ana van zaroka biparêze mexabek pir mezin e bi rastî ew jî. Parêzer Omeran Mansûr bi rêya Skypeê hîn ji Parîsê gel me dabûn gelek spas bi we. Her bijî.